Merheba ji we re gelî bêjdar û guhdarê min hêja û delal carkî dî jî di bernama xewna da el hember we ma xêr ez dibêm bi xêr û xweşî bimînin bi xewnê xweş bimînin xewnê xweş xewa xweş şevê xweş hemû êwe bin înşellah. Belê guhdarên hêja bernama me îro ya xewna derheqê Mehînê de ye. Mehîn yanî hespa mê. Di xew de ê ku hespa mê bibînî di xew de çi ya? Bi erebî navê remketa, bi tirkî qisraq û bi kurdî jî mehîn. Hespa mê. Ê ku di xew de bibînî şîrova wê na ev a. Ya cariyeke wî ya pîreke wî na hûr baş heye. Belê di emrê wî de ye. Eger bibînî di xewda xwe de gawa wî li mehînê siwar bî wê bi pîrekê re ji rê derkevî. Pîrek wê wî ji rê derxî. Belê. Remket yanî mehîn dîtina wê di xew de delaletkî ku ew însanekî di nav civakê de î bi edeb e, bi terbiye ye jî. Ê ku bibîn di xew de kan gawa wî li mehînê siwar bû ya jî Di xew de dibînî ga î mehîneke wî heye xwedî mehîna ya jî dikerî a şîrova wê çi ev a? Eger ew însanê vê xewnê bibînî azib bî, bêkar bî wê bizewicî. Bi pîreka bi rûmet re, pîrek re şeref re wê bizewicî. Eger Ew hespa, ew mehîna ku di xew de dibînî rehwal bî, pîreka ku pê re bizewicî ew pîrek dolemend e. Dolemend e û pîreke bi şeref e, bi rûmet e. Eger ew mehîna ku dibînî beş bî û spehî bî ya jî sor bî, Ew însan xwedî rûmeta ji dînê xwe re baş e, di riya dîn de ye. Eger zer bî nexweşiya wî heye. Êşa wî heye. Eger wê mehîna ku di xew de dibînî eger zer bî Wê zarok ne wî jî çêbî. Belê ji pîreka wî na. Eger ew însan zewicî bî û hêviya wî bi zaroka re hebî wê zarok ne wî çêbibe. Ê got bînî di xew da gawa wî mehîna wî mir ya jî hate dizîn ya jî winda bû. Şîrova wê çi ya? Şîrova wê na ev e wê pîreka wî na bi sebeb pîreka wî na wê maîşeta wî aboriya wî wê xweş bî. Belê. Ê got bînî di xew de gawa wî mehîna wî dev jê qira çû ya wî jî dev jê qira ya jî mehîzan gawa wî hema wilo ji azmana mehînek wilo jê re hatiye ew çi ye? Ew însan ya wê ji pîreka xwe veqetî ya pîreka wî wê bimrî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî mehîna wî na hîrhîrê dikî, ew însan wê maîşeta wî na, gêçima wî na wê xweş bibî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî şîrê mehîna dixwî çiya? Wê ji teref mezinê dewletê ve nîzîkatîkek lê bibî û wê menfeetek jî ji mezinê dewletê lê bibî ew çû. Ma çi guhdarên hêja ew çû mijara mehînê çû. Di xew de vêca. Dîtina qijikê çi ya? Ê di xewna xwe de qijikê bibînî. Qijik. Bi tirkî dibê qerga. Bi erebî dibê rixmet. Ê go dîtina qijikê di xew de ê go bibînî însanekî ehmaq. Belê delay ser ehmeqiyê dike. Ê go vêca qijikê pişe bibînî çi ye, bi rov jî biçînî çi ye. Ê go pişe bibînî ew nexweşiya wî ye. Ê go bînî gawa wî destê wî de qijik heye, qijik girtiye, wê bikevî nav şerekî û wê xwîn birjî. Ya jî kê wê nexweşîke pîs lê peyde bî. Ê go bibînî di xew de, gawa wî di mala wî na de qijik heye, di mala wî de çav hene. Ê go bînî di xew de, gawa wî komek wilo qijik, gelek refê qijika bi ser welat, bi ser memleket de girtin. Wê eskerek bi ser wan de bigirî. Wê esker wî welatî dagirî. Belê. Ê got bînî di xew de gawa wî qijikika reş di mala wî de î nexweş a, ew însan wê bimrî. Yan jî mirina wî nizêk bûya. Ji xeynî wê najikê guhdarên hêja dîtina qijikê ne xewneke baş e. Bi kinatî ji war bê. Delaletê ser cimna dikî, delaletê ser fitnê fesadiyê dikî. Delaletê ser Diziyê jî dikî, delaletî ser fitne fesadiyê jî dikî. Çi? Qijik. Dîtina qijikê di xew de ne xewneke bi xêr e. Xewnê wilo jî gowe dîtin guhdarên hêja. Xewnê ku hûn zanibin ne qenc in ne xêr in. Bêre bi tevza me bikî şerê wan û sedeqekê bidin ji bo defa şerê wan wê şerê wan ser we defe bî înşallah. Rahib ê got xew da rahib bibînî we ya xwe bibînî di xew de ga î rahiba. Xew de bînî ga î rahiba şîrova wê çi ya? Ew însan ehlê bid'ê ye yanî ne ehlê rastiyê ye. Belê. Hineka jî gotiye me re tehebû rahîben feynekûn lew senaul husnî. Ê got bînî gawa wî bûye rahib şîrova wê na ev a wê wesfê wî bi qencî bê dan. Bes ew wesfê wî jî wê serê wî bî zehmetî. Wê rizqê wî teng bî. Wê temamê umûrê wî nade jî kê Temamê umûrê xwe de jî wê bi ser kevî. Wê hebikî tirs lê peyde bî û wê tevlî emelê bid'ê jî kê bibî. Ew jî çû. Ma çi di xew de ê serê Calût bibînî. Hîkaya Harût, Talût û Calût di Quranê de derbas dibî. Talût serê Calût jê dikî û Xwedê Teala mulkiyetê didî Talût piştra ji wî dikî. Meseleke di Quranê de hikayeke wilo derbas dibî. Vêca ê go mesela di xew de serê Calût bibînî ya xew bibînî ga wî serê wî bûye weke serê Calût. Ew însanekî ne baş e dixwazî civakê bixapînî. Dixwazî xerabiyê bi hineka bikî. Ê ku bibînî gewa wî xelk jê re dibêjin serê te weke serê Calûta ew însan dîsanê bi hineka vêce tê xapandin û delaletê ser û şika çitiyê dikî. Guhdarên hêja, bernama me ya xewna. Îro jî heta vê derê bi xêr û xweşî bimînin, bi xewnê xweş bibînin înşellah. Xewnê xweş tim û tim ê we bin, para we bî. Xewnê xweş, şevê xweş û xewa xweş û pêşerojê xweş tim ê we bin înşellah.